پشتی گرک دورو درێژ برنامه گەڕا وڵاتێ me ya Rûda û dengbêjê gelîrî yê ji Kobanî Hafizê Kor bavê Moro dît ku ev bû çend salin nediyar bû ku ew li ku derê ye. Bernameya gera welatê me bernameyeke Rûdawê ye ku ev bû 3 salin di meha rojiyê da ji aliyê hevkarê me Mehdî Motlov ve tê pêşkêş kirin û li ser ekrana Rûdaw baş tê şopandin û tamaşekirin. Bernameyeke xweş e civakî û gelîrî ye. Piştî gereke dûr û dirêj li dengbêjê gelîrî yê ji Kobanî Hafizê Kor bavê Moro Rûdaw ew li Pirsûsa Bakurê Kurdistanê dît û ew û komek ji xelkê Kobanî bûne mîvanên xelekeke bernameya gera welatê me û siba roja şemiyê demjimêr 7:30 êvarê ew xelek li ser ekrana Rûdaw tê weşandin. Sala derbasbûyî jî Mehdî Motlo çûbû Rihayê li wê salê da jî xelekeke taybet bi xelkê Kobanî re çêkiribû ji ber ku hejmareke mezin ji xelkê Kobanî heta niha li parêzgeha Rihayê ya Bakurê Kurdistanê dimînin. Çend rojan bere jî biryar hatibû standin, biryar derketibû ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve ku kampa koçber penaberên Kobanî li Pirsûsa Bakurê Kurdistanê ku bi navê kampa Afad dihate naskirin vala bike û êdî xelkê jê derdixe heta di hindirê me tê de bi temamî wê ew kamp were valakirin û xelk li bajar û gundên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê werin belav kirin. بترد من إما يجبان تذكر من فاتحي كتما بين أمر تشتك الفرات بقدر مزور فصل بمانا تشيري عرفات بنا فريان عجبار رمضان فشعري عرفات قال بابا تشوتينكم والمبات إمو خذ قرار دريش بكدار دماني قل يا موال بكشريتو يا تشدان دكمان الششخوال ورميتي بمبوخ يا سبحان حتى يبرم سركري مر أخاك بمال